Silav ji we re, ez Sema Çağlak. Wekî hûn dizanin di vî kanalê de ez bi zimanê Kurdî xebatekê dimeşînim. Hem wene xêz dikim hem jî derheqê wan weneyên ku xêz dikim jî agahiyan didim. Canan portreyên Kurdan xêz dikim û li ser wan portreyan jî behsa jiyana wan dikim an jî li ser çîrokekê disekinim û behsa van çîrokan dikim. Min xwest ez îro jî li ser çîroka Sîmorgê bisekinim an jî em dikarin bêjin teyrê Sîmir. Min dest bi xêzkirina weneyê kir, niha jî heke hûn amade bin ez ê behsa çîrokê bikim. Teyrê Sîmir teyreke efsanewî ya çîrokan e. Bi kurdî Sîmir dibêjin û cî û warê Sîmir jî çiyayê Zagrosan e. Sîmir teyrekî pir xweşik û rengîn e. Loma di wateya teyrê sî reng de navê Sîmir lê kirine. Heke niha em werin ser çîrokê jî, dibêjin Sîmorgê mîrekî çûkan e û li çiyayê Zagrosê dijî. Li ser çiqilên dara zanînê dijiya û her tiştê dizanîbû. Çûkan li ser Sîmorg bawer kirin û fikirin ku ew ê wan xilas bike. Lê tu kesî ji wan ew nedîdît. Heya ku Sîmorg nedihat dîtin, ketibû şik û gumanan û di dawiyê de hêviya xwe ji dest dabû. Rojekê li welatekî dûr keriyekî çûkan ji baskê Sîmorgê perçeyek dîtin. Fehm kirin ku ew heye. Hemû çûkên dinyayê li hev civiyan û biryar dan ku herin Sîmorgê û ji bo tiştên ku ne baş bûn alîkariyê bixwazin. Çûkan di bin serokatiya Hopê de ber bi ezman ve dest bi firînê kirin. Lê rêya wan jî gelekî dirêj bû. Pêşî ketine geliya daxwazê û rastî gelek zehmetiyan hatin. Lê çûkan tevî hemû zehmetiyan xwestin xwe bigihînin Sîmorgê. Lewma rêya xwe domandin. Paşê geliya evînê derket pêşberê wan. Çûkan hemû tiştên ku li vê geliyê hebûn hilweşandin û şewitandin. Yên ku kêm xwestek û sebra wan hebû û yên ku bi tiştên dinyayê re mijûl dibûn yek bi yek di rê de ji hev ketin. Paşê geliyê aqilmendiyê yê berfireh li ber wan hat danîn. Rêya vê geliyê hem pir dirêj hem jî pir reng bû. Her çûk li gor baskê xwe digere. Bê guman ji ber ku rêwêtiya her kesê cuda ye, tu çûk wekî hev nafirin. Her kes li gorî mezinbûna xwe xwedî nêrîneke û di rastiyê de cihê xwe dibîne. Piştî geliya marîfetê çûne geliyê îstîgna, ew neçar bûn ku bi berdewamî bêyî li bendê bifirin. Ew neçar bûn ku firîna xwe bidomînin bêyî ku li geliyên ku heta niha derbas bûne û cihê xwe bifikirin. Heya ku ew hatin vê geliyê, hinek ji çivîkan xwe avêtibûn nav behra evînê û hinek jî li geliyê aqilmendiyê ji bazê veqetiyan. Hinek hêrs bûn û ketin deştê, hinek jî hesûd bûn û ketin golê. Paşê gihaştin geliyê Yekitiyê. Çûkên ku di vê gelê re derbas dibin ji taybetmendiyên xwe yên neyînî paqij dibin û ji nasnameya xwe tên derxistin. Hema gava çûkan fikirîn û gihaştine Sîmorgê hatin geliyê Heyranê. Di vî newalê de her tim rastî xemginiyê dihatin. Demekî şaş man û rêya xwe wenda kirin. Yên ku westiya bûn û dev jê berdabûn jî hebûn. Lê hinekan ji wan tercîh kirin ku guh bidin hopê û rêya xwe berdewam bikin. Hema gava ku fikirîn ku winda bûne xwe li geliyê fena dîtin. Tiştek ji wan re nemaye. Hemû li pey xwe hiştin. Di dilê xwe de qencî û xerabî helandin. Dema ku hêviya xwe winda kirin, herî dawî gihaştin cihê ku Sîmorg lê bû. Lê belê tenê sî çivîk mabûn. Xwe di refleksa mala Sîmorg de dîtin. Têgihaştin ku Sîmorgê ku lê digeriyan û di vî rêyê de hatibûn, ew bi xwe ne. Û rêwîtiya rast jî rêwîtiya ber bi xwe ve ye. Ango mebesta vî çîrokê jî her kes di rêwîtiya xwe de neynika bi xwe ve ye. Belê çîroka me jî wiha bû. Ji xwe em bi dawiya weneyê xwe nin heke we vîdeoyê eciban dibe û hûn bixwazin vîdeoyên bi vî şeklî amade bikim hûn dikarin kanala min re bibin abone û vîdeoyan biecibînin. Heya weneyekê nû bimînin xêr û xweşiyê de.